بێگومان یەک و ڕاستیە هەبوون و دیرۆکە گەلان di dünyayê radgihînin û dibin dengê gelê xwe hunermend, rewşenbîr û rojnamevanin tirsa sîstema sermayedar û dewletên netewperest û hegemon ji destpêka avabûna xwe de û ta roja îro herî zêde ji van kesan e. Faşîzma Tirk ji bilî ku bi deh hezaran siyasetmedar û nûrerên Kurdan dîl girtine, niha jî bi sedan hunermend û rojnamevan binçav û dîl girtine. Bi vê binçavkirin û dîlgirtinê dixwazin ku dengê vîna Kurdan û dost û hevalbendên Kurdan yên demokrat ji van hilbijartinan xut bikin. Lê bila Erdogan û hêzên li pişta Erdogan baş bizanibin ku Kurdek bi saya zimanê xwe yê zêkmakî di xwezayîbûna xwe de hunermend e. Ji ber vê yekê tu hêz nikarin dengê gelekî hunermend ji dunyayê xut bike. Ew wekî nivîskar hunermendê em wekî nivîskar hunermendê Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê yê li pişta wan hevalên xwe yên hunermendin hêvî yek e, deng û reng yek e, doz û serkeftina me yek e, ji bo azadiya rêberap û pêkanîna projeya netewa demokratîk ji hemû gelê bindest re û têkbirin û hilweşandina faşîzma AKP MHP her nivîsek, her awazek û stranek, her şanoyek, her tabloyek û her filmekî me ji bo van hilbijartinan wê di xizmeta serketina Partiya Çepa kesk debe, wê di xizmeta têkbirina destpost û dagirkeran debe, wê di xizmeta serketina gelan debe. Îro çerxa şoreşê fire digerîne, fire digerîne, li xalê cîhanê deng dilerzîne, deng dilerzîne, Kurd û herîne. Şada eldine